Rejîm her wiha plan dike ku Abşar Suladûkalê hilweşîne. Berpirsên parêzgeha Urmiyê bi hinceta çêkirina elektrîkê, sîstema dabînkirina ava bêdûman li parêzgeha Urmiyê diguherînin. Tevgera Tavanir û Wezareta Enerjiyê ya Îranê ji bo hilberandina tenê 4 megawat elektrîkê, di heman demê de bi ziwakirina dûmana pêwîst, herikîna ava şîrin diguherîne. Abşar Soledokal sembol û nasnameyek xwezayî ya herêma Silvana ye. Werin em bibin dengê Silvana, da ku bedewî û heyecana Suladûkalê berdewam bike. Belê dilê min dilê wa rebena dilê min dilê wa rebena Ma ne wezê mêxsîrêm destê bav bira kesekê nîne xebereka xweş bo me nena Serê manga payzê wezê rabim qasekê xwe berde menteqa sîdekê demekê rûnêm ser pirazena.